Bi rihê tekoşîna 25 ê Mijdarê ya ku di berxwedaniya sê her sê xwişkê ku bi hev girtin di rojek watedar de ji dîrokê re û heta roja me ya îro re û bi taybet di tekoşîna me ya 9 sala de bi bedelê jin re yê ku heta vê rojê em hatin em wan bi bîr tînin. Tabii wateya 25 ê Mijdarê wateyekî xwe yê pir girîng di dîrokê de heye. Ji xwe min got di dîroka 25 ê Mijdarê de her sê xwişkê ku li hemberî Komara Domînîk ê ku li ber xwe dane û serî li hemberî dagirkeriya dewletan rakirine û di serî de li hemberî zihniyeta zilam rabûne bi hevgirtinekî wisa xurt û bi tekoşînekî ku deng dane cîhanê ew roj mirov karê wisa di şexsên şoreşê de him de jî di şexsê jin de jî wisa karê bînê ser ziman. Tabii em bêjin ji sal û 1960 de heta wekî îro di 2019 de berxwedaniya jin bi gelek rengên cuda di nava dîrokê de hene û bi taybet mirov karê di nava tekoşîna me ya ku bi sala ye jin cihê xwe di nava şoreşê de digire û mirov wisa karê bînê ser ziman. Bi taybet mirov karê di milên leşkerî de wisa karê di avakirina YPJê de wateya 25 ê Mijdarê tê çi wateyê mirov karê wisa bi vê bi vê ve girê bide. Tabii mirov karê bêje dîroka 25 ê Mijdarê bi avakirina YPJê re bû tolekî pir mezin di cîhanê de. Yek jê mesela em karin bêjin avakirina YPJê bû girîngiya ku heyfa 25 ê Mijdarê hem jî wateya wê di cîhanê de bînê serî. Ev jî hişt ku hêza YPJê di cîhanê de were naskirin û bi her sê xwişka re bi hezaran çîrok û bîranîn di vê şoreşê de hatin jiyankirin. Bêguman tiştê ku di dîrokê de hatine jiyankirin gelek tiştê girîng dide. Mesela em karin bêjin girîngiya 25 ê Mijdarê bû wateya ku ev wate were di nava jinên Ereb de jî mesela cihê xwe di nav de bigirin. Mesela mirov karê mînak pir mezin jî bide wekî Kleopatra mesela bêjin Zenobia, Semîr Emîs ev ê ku mesela dibêjin jiyan li ser mirinê ferz kirine. Mesela ev hişt ku hinek tiştên ku di 25 ê Mijdarê de hatine jiyan kirin ku werin pûçkirin mesela bêjin ne tenê di welatê Kurda de ya mesela bêjin di nava dîroka Kurdistanê de heta mirov karê bênê ziman di nava şoreşên Ewropa de jî mesela wekî mesela bêjin Olympia mesela jinekî ku li hemberî zihniyeta zilam derdikeve desthilatdariyê ku qebûl nake serî li hemberî welatekî radike mesela mirov karê va mînaka jî bênê ser ziman. Min got niha di nava wisa em karin vê bênin ziman di nava civakê de YPJ wekî hêzekî leşkerî tê naskirin tenê wisa em karin bêjin milê şer de yanî wisa tê naskirin. Lê feqet bi avakirina YPJ çima YPJ ava bû çima YPJ bû hêzekî gerdûnî di cîhanê de yek jê sedem ev bû mesela ne tenê jin ji bo ku şer bike parastina xwe bike sedema mezin ev bû ku jin derkeve hinekî xwedî li girîngiya jin mesela niha em bêjin jin xwedî dîrokekî ewqas mezin e lê feqet em karin bêjin tu dîroka wê nehatiye nivîsandin. Mirov kare bêje derketina YPJ û bi avakirina hêza xwe re ev jî em karin bêjin wekî jin mesela rihê jin yanî hevgirtina jin di nava şoreşê de rihekî pir mezin da holê. Ji bo jî ez karim bêjim mirovatî hemû qesta Rojava kir. Heta gelek mesela bêjin filmên belge filmên wisa ku li ser YPJ çêkirin di rihê tekoşîna YPJ de mesela di rihê tekoşîna YPJ de ne tenê di milê şer de di milê mesela bêjin hinek dîrok wekî niha mesela bêjin di 60 salî de heta wekî îro tekoşîna jin berdewam e mesela bi gelek renga mesela bêjin me destpêkê de jî got di dîrok her xwe zindî dike mesela ji 1960 de piştî 1980 de demê îlan kirina ew roj heta weke îro 2019 de bi rihên mesela em karin bêjin bi rihê tekoşîna her sê xwişkên ku li hemberî desthilatdariya welatan derketin û wekî îro jî di roja me ya îro de jî di şexsên mesela em karin bêjin Yadê Eqîda, Hevala Hevrîn, Heval Amara ev jî dîrok xwe zindîkirin mesela di dîrokê de çima dema em dibêjin dîrok zindîkirin yanî rihê tekoşînê her tim bilind û rihê tekoşînê her tim zindîkirin. Ji sala 2013 de heta niha heta 2018 de. Berxwedaniya me, tekoşîna me yanî em karin bêjin li hemberî zihniyeta desthilatdar yê ku li ser vê xakê êrîş kirin. Ev jî mesela mirov karê vê jî wisa îsbat bike, wisa em bêjin yê ku ji destên dewleta Tirk hatibûn xwedîkirin, ku dixwestin îradeya gelê Bakurê Sûrî û bi taybet wekî jin di nav de dixwestin biçilmisînin. Ev jî di şexsên hinek hevalên me yên jin de dane kirin. Mesela mirov kare bêje wekî hevala Amara bi rastî jî keçekî ciwan ji bo parastina welatê xwe, ji bo parastina nirxê gelê xwe, ji bo ku carekî din dîroka 25 ê mijdarê newê jiyan kirin. Wekî mesela em karin bêjin hevala Hevrîn, hevalekî mesela di welatê xwe de hovîtiya ku li ser hevala Hevrîn kirin hovîtiyekî pir qirêj bû. Tabî mesela em karin bênin li ser yadê eqîde dayikekî ku ji bo parastina welatê xwe, nirxê xwe, ji bo zarokê xwe bi rastî jî ev hovîtî tiştekî di cîhanê de mesela bêdeng ma. Sîlehê ku hatin şixulandin, zarokê ku hatin kuştin, gelek mînakên ku li ber çav dihatin xuyakirin û ji Efrînê wekî em karin bêjin bi rihê Amargiya li berxwedana rûmetê bi rihê Amara û heta mirov kare bêje bi rihê Yadê Eqîda û hevala Hevrîn jî ev tekoşîn meselen hîna hişt ku gelek tişt pûç bibin. Armanca dewleta Tirk û yê ku bi hevkarî pêre kirine yek jê jin bû. Çima jin bû? Ji ber ku jin xwedî nasnameyekî wisa ye ew şoreşê mezin û diyar dike. Ya din jî meselen çima hişt ku êrîş heta niha jî meselen di nava malpelê xwe de di nava mesela televîzyona de dibêjin me şer daye seknandin lê feqet heta niha jî heta vê saetê jî rihê berxwedaniya jin, rihê tekoşîna şoreşê hiştin ku him berxwedaniya hêzên YPJ him jî berxwedaniyê gelê Rojhilata Navîn meselen deng bide. Ev jî di şoreşa Rojava de îro îspat bûye. Yek jê mesela min got parastin çi ye ji bo jin? Dema mirov dîrokê ve dike heta roja me ye îro de di hemû gerdonê de parastin bendekî esasî him di insan de him de jî di gerdonê de. Min got yanî jinekî ku dixwaze tekoşîna xwe xurt bike bêguman tişta ku jê re pêwîst fikir e, tişta ku jê re pêwîst îrade ye. Lê feqet dema mirov têne tekoşîna di nava tekoşîna şoreşê de ev tundiya ku li ser jin heger wisa dewam bike wê hinek tişt jî bi xwe re bibe yanî ji bo wê jî ez dibêjim meselen wekî bangekî em dikin wekî hêzên leşkerî banga min ji bo jinên cîhanê giştî meselen ne tenê jinê Kurd jinê Ereb jinê cîhanê giştî û bi taybet jinê ku heta niha meselen rast e di nava tekoşînekî de ne dizanin şoreş heye dizanin şehîd hene dizanin rihekî ku nahêlê Ev roja 25 ê mijdarê pûç bibe ya têk bibe. Lê feqet min got ev tekoşîn têrê nake, hîna bêhtir meselen jinekî ku dixwaze vê tekoşînê xurt bike, vê tundiya li ser jin xilas bike, benda esasî ya yekemîn parastinê esas bigire. Parastina gelekî jî gelek tişta dixwaze. Mesela ez bijim heta vê saetê jî Bi gelek rengên cuda jin rastî tundiyê tê, rastî kuştinê tê, rastî tecawizkirinê tê. Mesela ev jî bêdengiya cîhanê ye. Yanî mesela em karin vê bêjin yê destpêkê berpirsyarê vê tiştê jin e mesela. Heger heta niha jin rastî weqas tişta tê bi rastî jî wê gelek tiştên ku jin bikaribe li ser de biçe û tekoşîna xwe hîna bêhtir xurtir bike. Ez dibêjim mesela bi rihê mesela em karin bêjin bi rihê tekoşîna şoreşa Rojava û bi taybet Jinê ku di vê şoreşê de deng dane cîhanê, mirov kare bi 25 ê mijdarê ve girê bide û rihê her sê xwişka bi rihê Barînanan, bi rihê Amargiyaran û bi rihê Hevrînan re wisa meztir bike. Êrîşa dewleta Tirk di nehê cotmeha sala 2019 de wekî em karin bêjin Berî mehekê hedefgirtina dewleta Tirk ya ku li ser Bakur Rojhilatê Sûrî kir yek jê yek ev bû mesela. Ji ber ku dizanin mesela em karin bi nasnameyekî pir watedar ve jî bidin nîşandan. Wekî Rêber Apo meselen roja nehê cotmeyê ku ji Sûrî derketiye xwestin ku wê rojê li gel carekî din zindî bikin. Êşê gel hîna bêhtir mezin bikin. Ji bo jî ew roj hedef girtin meselen. Û di şexsê wê rojê de jî meselen yê ku di serî de girtin dest jin bû meselen wekî hevala Hevrîn mesela di wê rojê de meselen hedef girtin. Mirov kare vê bêje meselen di wan rojê destpêkê de belkî bala cîhanê hemî jî kişand meselen. Jin girte dest. Mesela hevala Hevrîn bû, Yadê Eqîde bû, hevala Amargî bû. Hemî ev heval wisa sirê de xistin dest. Ji bo jî ez dibêjim meselen tişta ku dixwest meselen dewleta Tirk bike çi bû? Dixwest zeîfatiyê me wisa bide nîşandan. Ji te mesela jinekî em cenazeyê wê bileyzin wê jin mesela em karin bêjin jina ku di nava tekoşînê de wê rihê tekoşînê lawaz bike. Bêguman ev tişt dûrî heqîqeta wan derket. Ji bo jî mesela dibêjim di çeperên şer de ji bo ku jin xwe radestî nekirin xwe teqandin meselen di nava şer de. Mesela em karin bêjin bi rihê ronahiyan, bi rihê zînan. Meselen ev hiştin ku bi rastî jî dîrok careke din xwe zindî bike. Ev e rihê tekoşîna 25 Mijdarê, ev e rihê ku bi rastî jî her sê xwişkê ku nehiştin dewletê wan meselen li dijî rastiya wan derkevê, eynê wext mesela em karin bêjin bi rihê zînan, bi rihê ronahiyan, bi rihê hevrînan ev ê ku hişt dîrok carekî din xwe zindî bike û xwe binexşêne di dîrokê de. Di şexsê jin de taybet Mûsa mirov karê bêne ziman. Ev jî bê guman di rastiya Nehê cotmehê de xwestin meselen em karin bêjin gelek rêberê ku derketin di cîhana de derketin lê feqet rastiya Rêber Apo di cîhanê de hişt ku jin bibe sembol di şoreşê de mesela mirov kare vê jî bêne ziman çima jin di nava sembola Rojhilata Navîn de tê naskirin mesela gelek jinên cîhanê ku derketine lê feqet di şoreşa Kurdistanê de mesela ez bêjim jina ku derket xwedî li nasnama xwe derket. Ev hemî jî nirxên Rêber Apo yê ku bi sala ye di vê şoreşê de pêk aniye. Çima dayikên şehîda mesela ez karim vê mînakê biçûk jî bênim ser ziman. Dayikên şehîda ser zarokê xwe nedigîre. Mesela digotin em karin bê zarok jiyan bikin lê em nikarin bê welat jiyan bikin. Mesela tiştekî pir ecêb e di dinyayê de. Ev jî di rastiya dewleta Tirk de, di rastiya dewletên ku pê re hevkarî kirine derkete holê. Mesela ev jî bi hevgirtina DAIŞ. Mesela heta niha Belkî gelek welatan nizanîbûn DAIŞ wekî em karin bijîn zarokên dewleta Tirk bûn lê feqet îro di belge di belgeyên resmî de hatin îsbatkirin ku DAIŞ DAIŞ beşekî esasî di xwedîkirina dewleta Tirk de ye. Ev jî di rihê jin de mesela em karin bênin ziman yê ku nehişt meselen ev rih pûç bibe tekoşîn di çepera de Xurttir bû, meztir bû, bilindtir bû û bi rihê 25 Mijdarê ya ku hişt meselen dengê cîhanê bilind bike û bi taybet di berxwedana rûmetê de ya ku nasnameya jin derxiste holê û rihê tekoşînê meztir kir. Bersiva me jî ji bo roja 25 Mijdarê wekî hêzên leşkerî min got yanî rihê tekoşînê bilindkirin di hemû qadan de Ne tenê mesela em karin bêjin bi meşek ya da di saziyekî de, wisa banga min ji bo hemû jinên cîhanê cihê xwe di qadên şer de, di qadên parastinê de, di qadên em karin bêjin hemî qadan de cî bigirin. Ev jî wê bibe sedemekî pir mezin ku tundiya 25 Mijdarê pûç bibe û werê xilaskirin. Yan de jî mesela em karin bêjin di milê parastinê de Banga min ji bo keçên ciwan werin tevlî refên şoreşê bibin. Ji ber ku roja roj roja tekoşînê ye, roj roja berxwedanê ye. Ev roj jî heger em xwedî lê dernekevin wê dîroka 25 Mijdarê carekî din bi êş were jiyan kirin. Ji bo jî ji bo ku em carekî din dîroka 25 Mijdarê jiyan nekin, ji bo ku em êşa ku li ser dayikê me, li ser xwişkê me, li ser hevalên ku dane kirin em jiyan nekin, em vê tekoşînê xurt bikin û rihê berxwedaniya Hevalên ku di şoreşê de kirine û bedelê ku di dîrokê de hatine kirin em mestir bikin û rihê wan jiyan bikin.